Baş ji we hemiya re yek bi yek. Mijara me îro berdewamkirina mijara a Efrîn û Şehba ye a ku pêr me dest pê kir. Duh jî me hewl da ji ber hinek sedem îro em ê bi we re berdewam bin. Ji ber wê yekê Rewşa Efrînê, rewşa Şabayê dibê ku em li ser bisekinin. Rastî êrişa ku îro li ser Efrînê çêbîye, hemû mirovek, hemû kurdperwerek qebûl nake, napejirînê. Çima napejirînê? Ji ber ku di rastiya wê de êrişeke li ser rewşa ewlehiya gelê Kurd bi giştî. Efrîn behişta Kurdistanê ye. Efrîn nefes û henesa Kurdistanê ye ku di navçeyeke gelek girîng de tê bicîkirin. Efrîn nêzîkî Deryayê Spî ye, nêzîkî Ewropa ye. Efrîn girîngiya xwe gelek heye. Ji ber wê yekê dijmin û neyarên me bi giştî çavên wan li Efrîn in. Nahêlin Efrîn li gel Kobanê, li gel Cizîrê bibe bi yek. Her tişt gorî xwe dikin. Neyarên me li ser rewşa mijara doza kurdî dibin bi yek. Di nav xwe de çiqan nakok bin, li ser doza kurdî ewqas kok in. Di nav xwe de li ser berjewendiyên xwe li hemberî hevdi Tirkiye, Sûriye, Iraq her wiha Îran her nakok in, çend nakok in, demê ku mijara kurdî a doza kurdî derdikeve holê kok dibin. Ji nakokî tên kokî. Ev Dibe ku her rewşenbîrekî me vê meseleyê nas bike. Rewşenbîrên me dibe ku berî siyasetmedara, berî her kesî xwedî helwêst bin. Rewşenbîrên me ji hunermenda, ji nîgermenda, ji nivîskara, ji rojnamevan û ragihandvana, medyakara, ji vana hemû dikarin di kar û xebatê xwe de rastiya ku li ser Efrîn û Şehbayê metirsiyên ku hene bibin xwedî helwêst û bi cîhanê bidin naskirin. Yanê ez nimûnekê bînim. Ez dibînim li ser Facebookê û li ser gelek kanala û li gel cî Rewşenbîrek, medyakarekî wekû birêz Robîn Reşvanî gildengê Amerîka kar dike, bi xwe kurdekî Bakurî Kurdistanê ye. Ew bi rastî dikarim bêjim karê ku di ser medya de dike, xizmetî Rojavayê Kurdistanê bi taybet dike, bi rastî ez dikarim bêjim min ji id mey Rojavayê Kurdistanê min nedî. Mixabin. Bawer bikin, Twittera wî temaşe bikin, kar û xebatê wî bibînin, hûn ê bizanibin yanî ez çi dibêjim. Yekî ji Bakurê Kurdistan haqasa xemxwar bê, bi xwe jî aliyên hizbî Serbixwe ye. Hemû kes wî nas dike. Kesekî serbixwe û sade, şirovekarê siyasî ye. Xebatkarekî di ragihandina Dengê Amerîka de berdewam e. Mixabin ê me xelkê Efrînê ne. Di hundir Efrîn de kesûkarê xwe, malbatê xwe hene li wir di bin paristina hêzên YPG û YPJ û Hêzên Sûriya Demokratîk de dijîn. Bi xwe jî derketine li Ewropa an li Stenbolê piştîvaniya hêzên Tirkî dikin, piştîvaniya Tirkî dikin çi bi aşkere bê çi bi awakî ne aşkere bê. Rastixwe nerastixwe mixabin mixabin ev kar çawa tê kirin? Ez dîsa bang li hemû kesî dikim. Bi taybet rewşenbîrên me. Wekû birêz Fethullah Huseynî Serokê Şaxê Hevgirtina Rewşenbîrên Rojavayê Kurdistanê li Herêma Kurdistanê di nivîsîkê xwe de wê rojê weşandibû, Efrîn amanet e li stê me û li stê we. Ev gotin gelek dilê însana geş dike. Bi rastî rewşenbîr bi me gerek in bi vê rengî. Her wiha gelek rewşenbîrên din jî hene. Birêz Kemal Seydo, Pîr Ristem, her wiha gelek kesên din jî ku ne di xetên hizbî de ne, partîtî de ne, helwêstên xwe nîşan dikin. Ji ber wê yekê ez dibêjim mixabin rewşenbîrên me bêdeng in, hunermendên me jî bêdeng in. Ez di vê ewê de hunermend Sadiq Bavê Elî ez gelek wî spas dikim. Hunermendekî hêja ye. Eger alîkî wî hizbî jî hebe ema gorî ez wî dişopînim, rûpelên wî dişopînim, kar û xebatê wî dişopînim, kar û xebatê wî di xizmetî hunera û çanda kurdî a resen a Rojavayê Kurdistanê de ye. Eva cihê destxweşî ye. Ji ber wê yekê jî ji bo hemû hunermendên me, ji bo hemû rewşenbîrên me bi giştî em Hêvî dikin, em hêvî dikin dengê xwe bilind bikin. Efrîn ya hizbekî nîne, ya aliyekî nîne. Efrîn ya hemû gelê Kurd, yê hemû pêkhatên ku tê de dijîn. Efrîn ya her kesî ye, ne a ti aliyekî bi nav e. Efrîn tê naskirin. Ji ber wê yekê çima di vê demê de mijarên vir dawê de derdikevin meydanê li ser Facebook û tinik Twitter û çiyî din? Çima? Çima va mesele derkeve meydanê? Di Efrînê de tiştên ku hene cihê rêz û îhtîramê ne. Berxwedaniyek heye. Miletê me yî ku li Efrînê mayî xwe yê Efrînî li Efrînê mayî heta niha eva bi xwe berxwedanek e. Cihê rêz û pêzanînê ye. Ji ber wê yekê em bi hêvî ne ewana jî xwe derdorî YPG û YPJ û Hêzên Sûriyeyî Demokratîk ana nêzîk bikin, hevkar bin. Îro jî birêz Sekreterê Giştî Partiya Yekîtiya Demokratîk a Kurd li Sûriyeyê birêz Şêxalî bi riya kanala Ronahî TV beşê Erebî gelek Gotinên hêja kirin, gelek gotinên bi nirx û nirxdar kirin. Em wê helwêstî jî em pir bilind dinirxînin. Helwêsteke gelek girîng bû. Helwêsta Birêz Şêxalî helwêsta mezin bû em dikarin bêjin. Em bi hêvî ne siyasetmedarê me yên Rojavayê Kurdistanê, yên Kurdistanî bi giştî bikaribin hewl bidin wê helwêstê xwe nîşan bikin. Ji ber ku Îro ew destkeftên ke hene ne yê kesan e. Ew destkeft ne yê aliyan e. Ew destkeft yê xwîna şehîdan e. Yê pêşeroja me ne. Yê nifşên pêşeroja me ne. Yên zarokên me ne. Yên Kesên ku di dema pêş de di jiyannameya rastiya a resenî a xwezeya civakiya rasteqîne a Efrînê de bijî yê wan e. Dagirker li Efrînê nayê pejirandin. Wek çawa li Kobanê nehat pejirandin, li Efrînê jî netê pejirandin. Bawer bikin. Bawer bikin Tirkiye têkevê hemû Efrînê bigire, Tirkiye wê dîsa bi poşmamî vegerê. Bila kes nebêjin Tirkiye wê têkeve Efrînê wê piştre teslîm me bike. Bila kes wê gotina neke. Hinek. Bîr û dozên bi wê rengî, fikrên bi wê rengî, ramanên bi wê rengî di hinek aliya de derdikevin car car. Ino Tirkiye wê werê hemû awê bigirê Efrînê wê teslîmî alîkî bike. Ew di cihê xwe de nîne. Ew întîharkirin e. Ew qirkirina dayik û bav û kesûkar û malbatê xwe dikin. Miletê xwe dikin, qirkirin e bi destê dijmin. Wa fikra dibê ku neyê kirin. Mixabin. Hinek hene dikin. Carna li ser Facebooka jî bekim ez bi xwe bawerî pir bi Facebookê nakim, dibînim carna tiştê we tê gotin. Baweriya min pir bi Facebookê tune. Çima? Hinek hene belkî mîtê Turk bê wênayê Nemir Berzanî xistiye ser wêna xwe û axiftinên pîs û pûç bi aliyên Apoyî me dikin. Hinek hene wêneyên Apo, Rêber Apo xistiniye ew jî bi hinek alî din re tiştê din hana dibêjin û dinivîsînin. Ji ber wê yekê ez di wê bawerî de me ev kar wê ciyê xwe negirê. Karê ku ciyê xwe bigire çi ye îro? Parastina destkeftên heye. Parastina destkeftên heye çi ye? Rêzgirtin li vîna azad a rêveberiyan navçeyên Rojavayê Kurdistanê a di bin sîbera Xweseriya Demokratîk a ku niha heye ku heşt, neh, deh nûnerên xwe li welatên cîhanê bi cih bûne û hatine vekirin. Ev tenê me re dikare bêje cihê ku mirov bikaribe piştîvan bê. Yanî çima meseleyê partîtiyê em derxin meydanê? Çima meseleyên îdeolojiyê em ê derxin meydanê? Birayên min, Hevalên min, hogirên min, dilsozên me, dilsozên gelê Kurd, dilsozên doza gelê Kurd, ez bi hêvî me win ji mesela partîtiyê û eydolojiyê kevin û pir hişk dûr kevin. Di siyasetê de hişkbûn ne gerek e, nermbûn gerek e. Di siyasetê de guherînkarî tê kirin. Li ser Facebookê yanî pêwîst nake em bibêjin filan we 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 em bikin sifir. Em bikin sifir nabe. Tu dikê sifir di siyasetê de sibe de serokê wê aliyê û serokê aliyê ki tu pê re yî li hev rûdinin tu poşmam dibê. Yekser em ser dikin Facebook tê sikrandin. Şer û ceng hemû disekinê. Çima? Çima birayê min? Ê meke. Tu bi xwe meke. Yanî gerek nake ku te êrişî alîkî kir, bila êrişa te ne êriş bê, ne êrişa dijmantî bê. Rexne bike. Rexne ji bo her alîkî maf e. Ema dijmantî û êrişkirina ji navbirinê ne maf e. Kî dibê bila bibê. Ez bim jî şaş e. Demê ku ez ser alîkî ez binivîsînim, ez ê rexne kim. Ez ê hoşyarî bidimê. Ama mafê min nîne ez ewende werim dujmantiyê bikim. Yanî dujmantî eva cihê xwe de nagirê. Yanî ji ber wê yekê ez dibêjim, yanî dujmantiya ku tê kirin di navberê aliyên me ê kurdî de ê siyasî bawer bikin çavkaniyê xwe bêtir va Facebooka ye. Facebook fîtna dikin. Hinek hene muxaberatê dijmin in. Xwe kirine Berzanî û Apocî û filan û bêvan û dinivîsînin û mesela germ dikin û ber didin hevdi. Ê me jî hema layîka dikin ya bavê min, birayê min, çavê min, rihê min. Ez li berî te layîk bike, lê binire. Kî ye, eva çi ye, eva ji kû ye, ev kî ye, nas bike, piştre layîka bike. Yanî mesela hema te layîk kir Yanî wê çi fêde bibê? Li dijî ENKS'ê bê tu layîk bikê, li dijî PYD'ê bê î din layîk bikê, yanî çi fêde heye? Fêde wê çi bê? Win her du alî jî xwedî doz in, xwedî her win yanî em bixwazin nexwazin. Bi rastî dibê ku em rastiya em qebûl bikin. Di Rojavayê Kurdistanê de hijmara caşan kêm e. Em bi rastî bêjin. Aliyên siyasî di nav hev de milmilanî heye. Li hember hev axiftin, rexne, heta belkim hinek serkirde belkim xwe dabin aliyê Tirkiyê, ew a cihê rexne û ne cihê rexne, ew cihê ku meriv dîrokê de reş bike. Gorî kiryarên wan yanî ez dibêjim. Lê hema em werin miletekî em bi giştî ew bikin dostê di wan jî na. Dostê we aliyana herin bibînin. Ez bi xwe hatim Efrînê. Ez li Efrînê geriyam, ez li gunda geriyam, ez li gelek cî geriyam. Min hemû alî dîtin. Me bi wan re jî me guftûgo kirin, me munaqeşe kir, me me da standin, min guhdarî wan jî kir. Rexneyê xwe jî hebin, rexneyên xwe ne pir normal û pir ew bûn. Min nedî û ne wekû Facebookê. Tiştê ku min li Efrînê dît piştî 20 sala ez çûm bi rastî gelek pêşkeftin hebû, gelek xweşî hebû, gelek dilgeşî derê yanî va bawer bikin hemû gundan ez çûmê heta gundê Sûrkê ku niha tê de ew aloziya tê de heye ez çûm wê gundî jî. Xelkên welatparêz in, xelkên baş in. Xelkê Efrînê xelkeke şoreşger in, di ruhê xwe de hene, di ruhê xwe de germ in, baş in. Yanî ez bi ez bi hêvî me, ez bi hêvî me em ber bi hevdu werin. Em vê meselê dijminê xwe bikin armanca kar û xebatê xwe. Em ne hevdu bikin armanc û xebatê xwe. Ez ji bo mêjû, ji bo dîrokê dem dikim, ne ji bo kesî, ne ku kesek ji min re bê bijî ji te re ya kesek bê. Na! Ez îro ez dikarim bêjim wekû endamekî hevgirtinên rewşenbîrên Rojavayê Kurdistanê li Herêma Kurdistanê ez dikarim wê bêjim, ez diaxifim. Îro hevgirtina me a rewşenbîrên Rojavayê Kurdistanê ji hemû aliya pêk hatiye. Gelek rêxistineke fere ye. Xizmetê Rojavayê Kurdistanê dike, xizmetê doza kurdî jî dike, bi awayekî rewşenbîrî çiqa nivîskar û hunermend û gelek kesên hêja tê de cî girtine. Îro va xebata li ser girîngiya wê di warên çandî de, hunerî de. Lê tiştên ku em ji rewşenbîrên xwe dixwazin, yanî çi ye? Îro mijarek girîng heye. Ew mijara girîng îro êriştên ser Efrînê, ser Şabayê. Navçeyê Şabayê girîngtirîn navçeyê Rojavayê Kurdistanê ye min berê jî gotî. Û Efrîn, Şaba û Efrîn li Rojavayê Kurdistanê werê birîn, tê wê wetayê Rojavayê Kurdistanê bê wete ye. Rojavayê Kurdistanê bê wete ye. Ez bi hêvî me Rojavayê Kurdistanê hemû aliyên tê de hene, hemû kesên tê de hene bikaribin bi awayên ku ew dixwazin piştgiriya Rojavayê Kurdistanê bikin. Lê di alîkî de tu werê YPG û YPJ tu reş bikê, tu roj bi roj li dijî wan baxfê û tu di alîkê de were şe'rkê ser Efrînê yazikê delala min û hêja min û rihê min û Efrîna qehreman û Efrîna mêrxas û Efrîna filan û bêvan tu ê ku wê jî diparizin tu wan jî dikê sifir, tu reş dike. Çi weta ma? Weta xwe nema. Yanê weko tu werê li vir li Herêma Kurdistanê Tu Herêma Kurdistanê tu pêşmerge bikê sifir, tu li dijî pêşmerga biaxivî û her tiştî bikê, piştre jî tu bêjê ey Herêma Kurdistanê tu çiqasa rind û xweşik î, ey Herêma Kurdistanê tu dew ê kî diparêzê Herêma Kurdistanê? Yanî divê berî hemû tiştî em spasiya parêzvanên wê navçeyê bikin. Ma çima em ê loyî xwe nebînin? Ya birayên min, we bi xwe dît bi roj bi roj şehîd dikevin. Tirkiye bi wa hêza xwe yî mezin ke hêza çarê di dinyayê de ye, hêza duduyê di NATO de ye, Tirkiye êrişî Efrînê dike va şeş mehin bi ser hev de. Car heye bi doşka, car heye bi topa, car heye bi teyerê, bi firoka, car heye bi nandozên xwe ev kesên ku çete, terorîst we bi xwe dît ji bo Efrînê dagîr bikin we bi xwe bîst û we dît jî berî vê bi çend meha Ceyşê Sunne ji bajarê Humsê derxistin, bi pasa, bi çepik û repik û rêzan hanîn Tirkiyê, li Tirkiyê amade kirin, hazir kirin, hezar kes ji wan şandin aliyê Ezazê, ji wan 500 hatin êrişê Efrînê kirin, berî êriş bikin li nav darên zeytûnê çi dibêjin? Vîdeoyê wan hebû, we guhdar kir nekir nizanim, dibêjin em herin, keçikê di wan gelek xweşik in. Efrîn xweşik e, ciwan e. Keçikê di wan jî rind dikin. Keçikê di wan ji we re helal in. Mêr di wan hemû bikujin. Hema bi serî jê kin. Dema ku hatin destpêkirin parêzvanên Riya Azadiyê bi rêberitiya bi qehremantiya qehremanê mezin Şehîd Ristem berî wê gelek serê wan şikand. Di wê de hevalên qehreman hevalên Şehîd Ristem heyfa Şehîd Ristem di wir de rakirin. Di eyn deqne de ke Şehîd Ristem di wir de şehîd ket. Dema wê pir hatin kuştin, nêzîkê 150 kesî hat kuştin, 50 kes ket destê hevalan, her wiha gelek birîndar hebûn û gelek jî reviyan û gelek elmuhim ew artêşa ku çê kirine hanîn ji Humsê pê Efrînê bidin dagîrkirin ew nema. We bi xwe jî dît. Lê mixabin aliyên me yê kurdî jî dinya xerab kirin. Ev çi ye û çawa van li ser cî debaba siwar kirine û ya va ne exlaqê kurda ye, la va ne exlaqê me ye, la va hanayê giriyan, giriyan, giriyan feqîra. Yanê giriyan, xwe kuştin bi girî rewşenbîrê di me. Taybet rewşenbîrê di me. Giriyan feqîra. Bere war bikin ji ereba pirtir giriyan, ji tirka pirtir giriyan. Bawer bikin. Xew nedikirin. Xew nedikirin. Heta yekî ji wana ez niha naxwazim bi nav bikim, wa dinya hişk bi wa rengîn dinivişî digot ez fey dikim, ez bêjim ez Efrînî me, ez fey dikim. Îro jî şehrê li ser Efrînê yê dike, helbestê li ser Efrînê ya jî dike dibe ay nizam çi û çi Efrîna min. Bi xwe jî li Ewropa rûniştiye cihî germ û xweş û geş. Ji ber wê yekê tiştê ku ji me tê xwestin, Tiştê ku ji me tê xwestin em rastiya em veneşirin. Lê ema di nav xwe de mijarên hene em di nav xwe de hel bikin, di nav xwe de çareser bikin, di nav xwe de behs bikin. Lê mijarên hene jî tu bê ku tu derxînî derve û rexne jî bikî. Li ser Facebookê birayên min her tiştî bi erebî yozde mekin we xêr e. Hûn her tiştî xwe hûn xebera jî bevdor dibin bi erebî dibêjin. Ya hûn çima hûn we dikin yanê hûn we dikin wekû ê me yî bakur jî bi tirkî dinivîsînin, yê me yî rojava jî bi erebî dinivîsînin, yê me yî rojhilat jî bi farsî dinivîsînin. Ê dê baş e zimanê şîrînî heye hûn pê zanin jî hûn çima nanivîsînin? Hûn kê hevdi çi bikin jî bi zimanê hevdi bi zimanê xwe hevdi rexne bikin, hevdi hûn kê çi bikin bikin. Yanî ellehî bi wa zimanê erebî û hevdu tûj dikin. Ya bi zimanê erebî dijmin pê tûj bikin, li hember dijmin bi zimanê erebî, bi tirkî, bi hemû zimanan, bi îngilîzî. Ema em hatin li hember hevdu, em gerekê yek zimanê me heye. Ma em hemû dibêjin zimanê me û zimanê şîrîn û demê tên hema maşallah di helbesta dere de we çiqa xwe şîrîn û xweşik dikin. Zimanê kurdî weye û zimanê kurdî weye. Ê bavê min zimanê kurdî weye tu tu yek gotinê ser zimanê kurdî nakî. Tu nanivîşînî bi zimanê kurdî. Ez nabînim di rûpela te de zimanê kurdî hatî nivîşandin. Yanê na ez nimûnakê bînim. Rûpela min a zimanê kurdî heye. Her bawer bike bekim deh kes netên layik nakin. Ez nefs guwa gotinê ez bi erebî dinivîşînim ser vay bela dikim. Maşallah bi hezaran bi ez ortax ez berdo nagînim nagînim ez ez ew dikim ez neçarim hemû gula dişînim ez jî gula dişînim ez nikarim cewab bidim hemû gula dişînim ez çi bikim bê erebî pir tê ema yê kurdî tişt netê ji ber vê yekê yanê wekî tiştim serê hev jî bikin baxivin der bikin hevdu biçûk jî bikin bila bi kurdî bê. Latînî binivîsîn bilo kes jî pir me meseleyê me nizanibin yanê tiştin hene bilo ê me bilo nav me de bin. Yanê wek malik malbetek di nav mala xwe de çi hebê dernexînin baş e. Lê te derxist çeq û req û çeq û req û bo te derxist artık mesele yanê meriv biçûk dibe yanê ne xweş e. Ji ber wê yekê jî ez bi hêvî me Em bikaribin va meselena, em va mijarana em di nav hev de em alîkar bin. Ez pirs gelek tên, ez hema ez pirs pir tên, ez ez bi xwe diketime nav ez jî dibêjim yanî rastî pirsê we jî werin ez eger me nikonî berşî berşîv jî bida ez spasiya we dikim hûnê min biborînin. Ez sala çûnî wekû va çaxê ez li Kobanî bûm. Ez li Kobanî bûm. Hevalên berxwedan ê xoragir a Kobanî ez wan silav dikim. Min nivîşik jî me nivîşî min bela kir jî warocê derbarê ew tiştê ku min bi çavê serê xwe dîtin min guhdar kirin. Berxwedaniya li Kobaniyê min bi çavê serê xwe dît. Min dît çi berxwedanî hat kirin. Bawer bikin ew berxwedanî li Kobaniyê hat kirin li ti min nedîm. Ne min ne min çiqasê xwend di berxwedaniyên cîhanê de di şoreşa de wekû a Kobanê min nedît. Ez çiqasî bêjim jî ez hazir dikim bo demê pêş wekû kitabekî jî lê ema ez nikarim ti mafê bidim bi rastî yanî kes jî nikane elleyî şehîdên wekû şehîd Arîn Mîrkan û şehîdên din dikarin wa bi berçîv bin ema kes nikane berçîva bidin bi rastî ji ber wê yekê jî careke din min got yanî ez piştî wê jî sala çûnî Bi awakî berfereh li navçeyên Cizîrê ez geriyam, di aliyên eniyan şer ê berxwedanê min dîsa gelek tişt bi çavê serê xwe dît, ew qehremanî ku hatin kirin bê wêne ne, bê wêne ne, bê wêne ne. Bi rastî li gel gelek pêkhatên din ê di nav YPG'ê de jî min guhdar kir, min pirsyar ji wan kirin, min rewşa wan dît, Bi wan jî min e rûniştim, min xew kir, min rabûm, e çûm, e hatim, rewş çawa ye? Heta çîçanî bawer bikin, ez çîçanî jî hebûn min ji wan pirsyar kirine, turkmanî jî hebûn min ji wan pirsyar kirine, ereb hebûn min wan pirsyar kirine, her awayî ermenî hebûn. Yanî vana hemû bi YPG'ê serbilind bûn. Êdê werin em jî Em çima em ê bi YPG û YPJ ginaka heye em ê serbilind nebin? Yanê hûn ê timî werin nizan behsî çi bikin. Yaw birayê min ev YPG ji 2011 de hatiye destpêkirin û amadekirin û ji berî wî jî bawer bikin bawer bikin ji 2008 de YPG tê hazirkirin. Ez şahîdê wê me. Hetanî ê ku li Herêma Kurdistanê partiyên Kurd ê ku di nav ENKS'ê de û derveyî ENKS'ê jî Ke 2008 gil min gili kirin jî ji bo ku min xeberek di rojnama Aso de belav kir î godar min dike jî dizanin. Min belav kir xeberek bi navê Mesûd Kobanî tesrîhek da me me belav kir gotin em gênc û ciwanên Kobanî û Rojavayê Kurdistanê li dijî rejîma Sûriyeyê em kê şerê çekdorî dest pê bikin. Ev 2008 bû. Belge heye li cem min ya ji kiriyê jî di rojnama Aso bi resmî hatî belavkirin. Wê demê pênc hizbitmeyî Kurdê Rojavayê Kurdistanê li min gilih kirin. Doktor Berhem şahîd e, Kek Stran Ebdullah şahîd e, Kek Arif Qurbanî şahîd e û gelek rojnamevanên din şahîd e û Mihemed Xêr Ew jî biraderê me ke li bi derê bû niha jî li Ewropa ew jî şahîd e. Çimkî ew wî bi xwe ji Soranê kir Erebî û belav kir. Partiyên me li min gilik kirin. Gotin Hozan Efrînî hatin cem hikûmetê herêmê. Hozan Efrînî fîtne di navberê me û rejîma Sûriyê de dikin. Ne rejîm, gotin hikûmeta Sûriyê. Hozan Efrînî dixwaze di navberê me û hikûmeta Sûriyê de fîtna bike û ew fîtneya wê bibe sebebê eleqatê hikûmetê Herêma Kurdistanê li gel ew ê hikûmeta Sûriyê xera bibe. Ev bû ehzaba bi vê rengî heta kirin belavok Hin li dijî xwendevana ê Rojavayê Kurdistanê li vir ya jî kirin belavoka wan û him jî li dijî rojnama Asoke ji bo ew xebera ku min çêkiribû. Yanî eva mêjo dîrok bi bîr tîne. Ji ber wê yekê jî yanî ez ji we re bêjim YPG ji wê demê de hazirtiyê xwe dike ne ku roja îro de hazirtiyê xwe dike. Yanî YPG ji kevin de heye. Bes ema her heta ku dem hat. Heta ku dem hat. Ez li Efrînê min bi heval Serleşkerê Giştî yê YPG'ê heval Sîpan Hemû re ez rûniştim. Min va pirsa jê kir. Gelo hûn ji ku ve hûn hatin, we çawa dest pê kir, we çi wextî dest pê kir? Gotina wî bi rêzî jî kirî got va bi ji bengehê xwe ji 2004 de dikişê. Û min jî jê re got dema 2008 wî jî got ew ne dûr e. Yanê bi wê rengî. Yanê kevn e, mesela van kevn e. Mesela YPG'ê ki kevn e, hêzekî kevn tê fikirandin li ser avakirina roja îro ke em bersîvê bidin. Ji ber wê yekê jî ez bi hêvî me Em giştik, mesela partîtiyê naka ne gerek e. Dema ku hat mesela metirsî li ser Efrînê, li ser Cizîrê, li ser Kobanê, li ser navçeyekî Şabayê û ê din, gerekê em mesela partiya dînên cîkî, em her kes em ê kincê Rojavayê Kurdistanê li xwe kin û em ê rojavayî bin û em ê xebata xwe dest pê bikin. Rewşenbîr bê, hunermend bê, nivîskar bê, kî dibê şoreşger bê, çi dibê bila bê. Wê demê her kes ji aliyê xwe de li hember hev şer bisekinînin. Mesela partîtiyê dînin aliyekî werin bi aliyê wekû Efrînî. Wek Kobanî, wek Cizîrî xebatê bikin. Wek Rojavayî, wek Kurdistanî xebatê bikin. Ji ber wê yekê ez bi hêvî me dengê min tê we. Belkim yanî bi rastî jî em nikaribin bersîva hemû kesî jî bidin. Ev sewabên ji min re tên ez çavê we hemû maç dikim. Ez rêzê min ji bo we hemû heye. Ez jî bijî ji we re dikim. Ez jî spasî we dikim hûn guhdarî min dikin. Hûn guhdarî min dikin. Ez tecriba xwe dibêjim. Ê min taybetmendîkî min heye ê ku min nas dikin. Ez nekevim nav mesela bi emelî û pratîkî ez nikarim biaxivim. Çunke biaxivim zimandirêjiyê bi rastî. Ez jî germ rûnim û xweş û der rûnim we deng kim nabê. Yanê mesela Kobanê çima ji Silêmaniyê wê şerre, wê cenga, wê zehmetiya her tişt hebû min min derd dikir ser televîzyona. Deqe deqe xwe pêşandana min deng dikir, min derd dikir min ser kir nemeşî. Ez rabûm neçar bûm xwe çûm min xwe li sinor xist û ez çûm ketim kundir Kobanê belkim ê bi min rabûn jî wan jî dît û rewşa me dît û û heval jî hatin em xelas kirin derkirin di YPG'ê çawa em derbas bûn bi çi zehmetî û bi çi zorê heval Enwer Muslim zaten ew agadar bû, hevalên din agadar bûn bi giştî hatin em derbasî hundir kirin û em birin cem xwe. Yanî bi rastî dema min ji heval Enwer Muslim re got ku wala rêk zehmet e. Ku parlamenter hatine neketinê. Ku rêk zehmet e. Min got heval ne mişkil e em ê werin em ê xelas ez ê werim min soz da ez ê werim hundir Kobaniyê. Çi dibe bila bê. Hîn ne pêşmerge çêbûn hîn ne tişt çêbûn tiştek tune bû. Rewşeke pir aloz bû. Ji dema Efrînê jî dîsa hûn dizanin dema şer mekin. Her kesî got ya û xelk ji Efrînê tê tike here Efrînê çi? Min got ez di vê wextê de nerim Efrînê ez ê çi wextî de herim? Ez ê çi wextî herim Efrînê? Eger di vê rewşê de ez nerim Efrînê ez textiyê elamî ji wê xebatê re nekim, ez bi dinyayê nedim naskirin, ez kar û nihana nekim, ez ê ekê li vi derê ser televîzyona bi bankim û aman hawar der eva çi mane xwe tune ye. Lê dema ez hatim Efrînê, hûn jî dizanin, ê ku agadar in jî, piştî mehekê ew xebata, ew karên ku me hinek karên me kirin, em çûn aliyê wê şerê me kirin li ser hevalan, aliyê Dêrbelûtê, aliyê Şêrawa şerek me kine bû, êrişên me kine bûn, DAIŞ bû, Cebhet Nesra bû, Ceyşil Hur bû, filan bû, bêvan bû, hemû dinya bûn. Hema hemû jî bi bin ketin. Min bi çavê serê xwe dît. Me dişand. Me dikir rapor, me dişand ji wekaletê cîhanê re. Bi zimanê îngilîzî, bi zimanê rûsî, bi zimanê erebî, bi kurdî kurmancî û kurdî soranî jî. Bi van zimanan hemû hat belakirin. Yanê piştî wê em dikarin bêjin va meseleyê din hinek welat xwastin piştî li ser wê bingehê xwastin ku pêwendiyên xwe yê dîplomasî li gel YPG û Rojavayê Kurdistanê pêş bixînin. Bi rastî pêwendiyên ku hebûn ne berî mesela Kobanî bû jî. Pêwendî ji 2013 de bû. Bila gelek kes bizanibin. Ji ber wê yekê ew pêwendiyana jî bi rêka ew qehremantiya ku hat kirin li Efrînê û li Kobanî bi taybet. Qehremantiya li Efrînê û li Kobanî hat kirin Ew yanî a Efrînê belkim ne wek Kobanî bû. A Kobanî metirsîkî pir bû. Ji ber ku DAIŞ çekê heşt feyleqên Iraqî, hemû çekên Amerîkî bûn ê we feyleqên Iraqî girtin li Mûsilê û hanîn pê hat êrişî Kobanî kir. Çekê heşt feyleqa ê Iraqî, tankên nû, zirîpoşên nû, topxaneyên nû, hemû Leşkerên wan ji ji ewê hatin, ji derve hatin. Ji Afxanistanê û Pakistanê hatin. Id cemaetê Talîban hatin. Li Kobanê şer kirin. Yanî eva rastîk bû ez dibêjim. Yanî ji ber wê yekê î gotar min jî dike wê bizanibê çawa ye. Ji ber wê yekê yanî ê min temê tiştekî ez dibêjim ez min dî. Ez di nav de bûm. Yanî demê geden dikim eger ku min nedîba bi çavê serê xwe û min guhdar nekiriba û min wa rewşa jiya nekiriba min nikarî niha jî biaxivî bi we re. Ez nikarim bihatim wana li hember we ez biaxivim. Ji ber ku nuqta yekê derket wê bû ku dilo ma eva tu cî germ di rûniştî û xweş û der û tu çi diaxivî ji me re. Heqê wî jî hebû ku we bigota. Lê hema demê ku heta niha jî her wextekî Bi rastî berî vê dîsa ez hatim yanî ez naxwazim bi nafikim em min xwest orta kê batim aliyê Efrînê me nexwest hinek hevala got rê tune xeterî ser te heye tê vegerê nabê xeterî heye metirsî heye ez nikarîm bihatim aliyê Efrînê yanî ji ber wê yekê ema ez ê elê ez ê werim yanî nabê ji ber ku îro Bê Efrîn ji min re jiyanek. Demê ku ez dibêjim ez Hozan Efrînî me, ez navê Efrînê li vir hemû kanal û hemû milet bi navê Hozan Efrînî nas dike. Efrîn ji bo min rûmet û şerefa min e. Hemû tiştê min e. Bê Efrîn jiyana min tune, tu sifir, sifir e. Jiyana min tu wetayê xwe nîne. Her kes kiro we ye. Ê Kobanî jî bi wê rengî. Kobanî ji bo wî jiyan e, her tişt e. Ê Cezîrê jî dîsa bi wê rengî. Ê Rojava, ê bi giştî, ê Bakur, ê her perçekî Kurdistanê. Ez ê aşkere bêjim. Tu ji gundê xwe hez nekî, tu nikanî ji gundî din kêlek xwe hez kî. Tu ji Efrînê hez nekî, tu nikanî ji Kobanî hez kî. Tu ê Kobanê bî, tu ji Kobanê hez nekî, tu nikanî ji Efrînê hez kî, vir e. Divê ku tu berî hemû tiştî tu Kobanî, tu ji Kobanê hez kî, ez ê înan bikim tu ji Efrînê hez kî. Eger ez ji Efrînê hez nekim, ez bêjim wellahî Kurdistanî me, derew e, vir e. Eger min ji Efrînê hez nekir, ez kê ji Kurdistanê gî hez kim. Eger cihê ke tê de ez ji dayîk bûm min jê hez nekir. Yekî ji zarokê xwe hez nekê. Bibêje wala ez zarokê cîranê xwe hez dikim pê de dimirim. Ew eva çi ye? Ma kesek dikane bawer bike vî tiştî? Bawer nikane bike. Ji ber wê yekê ez bi hêvî me ev mijara a yekê Efrîn, a duduyê Şehba. Şehba hemû kes xwedî lê derkevin. Til Eran pê ve girêdayî ye, Til Hasil pê ve girêdayî ye, gelek navçeyê din pê ve girêdayî ye. Va Şehba Bab ji bo me kilît e. Kilîta çareseriyê Rojavayê Kurdistanê ye. Ez bi hêvî dikim em hemû dengê xwe bilind bikin. Her rewşenbîrek, her kesekî me bikanibê welatkî Ewropî kê nas dikê, kijan wekaletê nas dikê, bê binivîsînin, dengê xwe bigirînê, jê re biaxivin. Yanî her kes, niha ez di wê bawerî de me, her rewşenbîrek Bikaribê hewl bidê dengê xwe derxînê, biborînin, bi awayekî wek dibê giştî ku girêdayî parastina Rojavayê Kurdistanê bê, eva cihê rêz û pêzanînê ye. Ez bi hêvî me Rewşenbîrên me gelek hene li Rojava, li derve ne. Li Rûsya ne, li Ewropa ne, li Amerîka ne, li geleka ne. Li gelek cî hene. Her kes eger di cihê xwe de bi wijdanî ne ku herê xebasetê bikin bibêjin filan ev hêzê ke şer dike hêzê girêdayî filan partiye û ev partiya jî girêdayî partîkî vayê filan ê di filanê ew ew jî di lîsta terorê de û filan û bêvan û ew ne ne cihê xwe de ye. Ne di cihê xwe de ye. Yanî dema ku bi rastî kesên bi navê ENKS'ê çûne Amerîka û di civînê de çend nav çend rewşenbîrên Amerîkî rûniştin. Bawer bikin va çaxê jî min yekser min belo kir. Li wi derê yekî ji min re got got ya û va çi dibêje min got çi heye got ana va pênc deqe em derbas bûn em derketin ya û va tişta yek hatiye dibêje çeka me din YPG YPG girêdayî PYD PYD girêdayî pkk pkk di lîsta terorê de ye eva hûn ê poşiman bibin mekin. Yanî ev kurdik bi navê rêxistinekî herê vê karî bike ev cihê şermezarî ye mixabin. Ji ber wê yekê jî ez dibêjim ji bo ev dubare nebin ev tiştê çû çû ji vir û ada ez bi hêvî me ne ew ne ew ne ti alî vê karî nekin. Em vê kara ji me re nameşe. Yanî ji ber wê yekê jî ez bi hêvî me em hemû ji bo Rojavayê Kurdistanê, doza me yek e. Rojavayê Kurdistanê ye. Ka em Rojavayê Kurdistanê, eger em xwedî Rojavayê Kurdistanê der nekevin, ez ê aşkere bêjim. Yê ku Rojavayê Kurdistanê berdê naka di vê wextê de û were li Mûsilê bê hekê şer bikim, baweriya min bi wî tune. Ev kî dibê bila bê. Ma here Efrînê rizgar ke ma dike çi were Mûsilê. Kî dibê bila bibê. Te nikanî xwedî li Efrînê neketa te vir radike. Te tê Mûsilê ji bo tişkî din e. Ji bo pera ye çi ye ez nabêjim. Ez naxwazim. Ez bi giştî diaxifim. Ne ji bo terefkê. Kî dibê bila bibê. Îro Rojavayê Kurdistanê armanca me ye. Azadiya Rojavayê Kurdistanê armanca me ye. Çavê hemû dinyayê li Rojavayê Kurdistanê ne. Ji ber wê yekê jî her kes di xwe de dibînê qehreman e çi ye? Bila here Şabayê. Bila here yanê mesela eydolojî tune. Wek berê digotin elleyî tikê bê filan filan navî bike inca na ne weye. A gelek hatine ji min re dibêjin û gelek Id hinek aliyên hizbî din bûn. Dibê em çûn, me şeş meh derbas kirin û em me dewra kir û em li mala xwe rûniştin, bi me re negotin hûn kê ele bên filan bijî filan bijî filan. Tiştekî we tune. Ew hemû gotin in. Yanî ji ber wê yekê îro birayên min, hevalên min, dostên me, alîgirên Şoreşa Rojavayê Kurdistanê, alîgirên pêkhatên li Rojavayê Kurdistanê, alîgirên ew destkeftên ku hene, Ez ji we hêvî dikim win hemû dengê xwe bikin yek, em hemû ji bo Rojavayê Kurdistanê bin. Xebata me ji bo Rojavayê Kurdistanê bê. Tirkiye ne dostê me ye. Tirkiye ti carî nabê dostê Kurda illey ki demê ku ji Kurda re got werin li Amedê mafê xwe bibin. Wê demê win ê bizanibin Tirkiye dost e. Ema Tirkiye ku der dostê me bê? Di ku de dostê me ye? Bawer bikin min 2006 hevdîtinek bi birêz Şêxalî re kir ji bo rojnama Aso. Ew hevdîtina cem heye. Birêz Şêxalî wê demê de dibêje, Dibê Tirkiye eger konek ji bo azadiyê Kurdan li Efrîqya bibe, Tirkiye dixwaze wê konê jî xera ke. Ra li Efrîqya. Ji ber wê yekê yanê ez îro jî ez we dibînim bi rastî jî we ye. Ez we dibînim. Ji ber wê yekê Tirkiye nabe dostê me hetanî 25 milyon Kurdê me di bin destê wan de ne. Yanî mafê me li ba Tirkiye, Tirkiye ya Erdogan aşkere arta gotiya û Birayên min, Erdogan dibêje Heleb a min e, Kerkûk a min e, Mosil a min e. Hûn zanin çi ye? Hûn dizanin demê ku got Heleb ê a min e, yanî Rojavayê Kurdistanê giştekî wî ye. Dema ku ê Mosil ê min e û Kerkûk yanî Başûrê Kurdistan hemû ê wî ye. Wek ku dema Osmaniya difkirê. Eva rastîk e. Ji ber wê yekê însanekî bi vê rengî aşkere dibêje û ez kê we bibim, ez kê we dagîr bikim, ez kê we xwe bikim bin emrî xwe, ez kê mafê we bibim. Yaw dibêjî mêrik û em dibêjin jî ev neyertiya doza kurdî dike ya û dibêje na law mesela pkk ye. Law mesela pkk ji bo xwetirî pkk ye. Te baş e Erdogan ji bo xwetirî pkk va tiştî dike ne? Destê we sax be. Ê baş e, di dema 1957 de dema ku Cemal Abdulnasir li Misrê, li Qahîra radyoyê dengê kurdî vekir, o demê birêz Serok Mam Celal jî çû ji bo vekirina wî jî yanî wê demê dikarim bêjim wê demê Tirkiyê mudexele kir, destêwerdan kir, Tirkiyê got ya ew radyo werê girtin ya navberê me wê şer werê ragihandin. Heva 1957 a. Gelo wa çoxê pkk hebû? Wa temenê pkk hemû çi xweşe ye? 1970 li Herêma Kurdistanê li Iraqê dema ku di navberê Nemir Birêz Berzanî de Mela Mistefayê Nemir Berzanî û navberê Sedam Husên de protokol hat îmzekirin ji bo hukm zatî. Tirkiyê dinya xera kir. Tirkiyê got ez hemû dagir dikim. Ez qebûl nakim kêlek min hukmekî zatî Kurda hebê. Wê demê di heftê de pkk hebû. Di heftê de Rêber Apo gencek bû li Anqerê hazirtî dikir hîn. Hîn hîn novî pkk jî tune bû. Çalakî dikir di nav zanîngeha Hacîtepê de. Dema ku Tirkiye destêwerdana Rojhilata Kurdistanê dikir mawa çaxê 1931 û derneda mawa demê pkk hebû. Dema ku Îttîhad û Terakkî ê Tirkiyê li Mûsilê bavê Şêx Mehmûdê Nemir Berzencî, Şêx Mehmûd Berzencî, li Mûsilê girtin. Şêx Seîd navê xwe Şêx Seîd bû. Ew û birayê Şêx Mehmûd, Şêx Ehmed girtin, serî wan jê kirin, seri jê kirin û çek kirin û Şêx Seîd rabû ew piştî şehîd ket. Şêx Seîdê Pîran na, Şêx Seîdê vir ê bavkeyê Şêx Mehmûd. Şêx Mehmûd şoreş kir li dijî wan jî û pişt re jî Brîtanya hat û piştî mesele mezin bû. Di wê demê jî pkk hebû. Wê demê pkk hebû, pkk tune bû. Yanî mesela Tirkiye ne pkk ya Kurdê me. Ye birayên me, ye ezîzên min ki ê ku dibêjin mesele hemû pkk ye, bi pkk ve girê didin. Ew ê ki mesela bi pkk ve girê didê, ew tarîx û dîrokê gorî Tirkiyê dinivîsîne, gorî neyara dinivîsîne. Ev rastîk e. Ji ber wê yekê jî ez bi hêvî me rewşenbîrê me qebûl nekin vê tiştî. Di yaziyê xwe de rast bin. Ew yaziyê de rabin derew dikin. Win yanî rewşenbîr gelek rewşenbîr hene dibînim. Ez dibînim dinivîsînin la di nivîsê xwe de derew dikin. Yaw nabe em derew bikin. Nameşe em derew bikin. Yanî mesela pkk mekin mesela. Tirkiye hey 150 sal bûne 150 sal naka derbas kir dijmin e. Kurdistan dagir kiriye. Yanî ma pkk we çoxina jî hebû. Yanî dibê ku eger kînin we li hember pkk hebê, ez jî hêvî dikim bêlin. Kurdistan bi çareserîk bû wa çaxwe hûn li hember pkk, pkk mehkeme jî bikin. Hemû niha dijmin li hember te ye, li serî te dixê, li serî te dixê, li serî te dixê tu jî dibê ay pkk sebeb e. Lo li te dixê tu dibê pkk sebeb e. Lo te dikujê tu dibê pkk sebeb e. Li Rojava jî tirbê PYD sebeb e. Li filan derê jî tirbê filan ya nabê. Heta li vir jî nabê tibê filan sebeb û filan sebeb. Yanê li ku derê bê bawer bikin sebeb bindestî ye. Sebeb ji ber ku me heta naka bindest in. Ji bo wê ê dijmin jî li te xê û her kes li te xê. Wek yanê ji ber ku pişt tune, pişta Kurda bi rastî wek ku tê xwestin tune. Wek papîr dibêjin yekî ji zikê xwe de bûkis xwarin digo ay pişta min. Law yê î lê dixê dibê yaw ez li pişta te naxim, ez li zikî te dixim. Ê dibê ku pişta me hebo te nikonî li zikê min jî xista. Ji ber wê yekê îro em Bi xwe em ê piştê hev bin. Yanî em bi xwe. Ji bilî wê tiştek tune. Ji ber wê yekê jî ez bi hêvî me ev tiştê ku tê kirin, tiştê ku tê kirin li Rojavayê Kurdistanê girêdayî me giştiko ye. Ne filan hizb e, ne bêvan e, ne mêvan e. Ev erkê me hemû e, karê me hemû e. Dibê ku em hemû xwedî lê derkevin. Efrînê biparêzin. Ne YPG, YPG karê xwe dike, xwînê dirjînê. Ew kesên bi qelem dinivîşin gelek xerabî tê kirin bi rastî. Bawer bikin rewşenbîrên me yê Rojavayê Kurdistanê hene mere naxwazê li sefhedê wan binirê. Yaw birayên min, hûn filan xêr e hûn filanî digirin, xêr e filanî ew dikin, xêr e. Yaw niha îdarak heye, îdarak zatî hikûmetek heye. Ev hikûmeta li her derê însanekê ê însanê xwe bigire. Dibê ma hîna Kurd e çima girtiye? Yaw werin li Herêma Kurdistanê, ma Herêma Kurdistanê bila Kurda negire. Kurdekî li dijî Herêma Kurdistanê şer bike, DAIŞ, MAIŞ filan filan gelek were texrîbê bike û bê wele Kurd e. Lê eger ev werengî bê, mana xwe Herêma Kurdistanê du rojan li ser xwe nabîne. Biborînin ev telefon hat ew li me ew kirin têk dan ez bi hêvî me me berê wê jî me gelek re got telefon nekin di vê wextî de. Mixabin. Bi zanebûn tê kirin çawa ye nizanim. Ji ber wê yekê jî ez dibêjim di Herêma Kurdistanê de Dîsa girtî hene, zîndanî hene, werin zîndana sekin, hemû kurd in. Piranî kurd tê de ne. Normal e. Mafê wan e. Yasayek heye, qanûnek heye. Gorî wê te gorî wê qanûnê neyê wê te bigirîn anê. Mafê xwe ne. Mafê Rojavayê Kurdistanê jî heye. Wê te bigirê. Çi dibe bila bibe. Ez çi bêjim telefon telefon tên ez ê biborînim. Ez lêborîna xwe ji we dixwazim. Hinekan em mexsûs li telefonê dixin. Telefon ew tê girtin yanî mixabin yanî mexsûs we dikin. Mixabin yanî çima va tişt tê kirin bi kêfê wan newtiye nizanim. Mixabin min bi mexsûs ez ê nihat bi telefonê jî ez ê wan çîl kim yanî ji telefonê rakim wana. Mixabin. Ez dîsa dibêjim yekbûna me parastina Efrînê, parastina Şehbayê, parastina hemû Rojavayê, pişt re parastina Aliyên din ê Kurdistanê. Em nikaribin Rojavayê biparêzin, em nikarin herin aliyekî din Kurdistanê biparêzin. Birayê min, tu nikanibî mala xwe biparêzî, tu nikanî gundê xwe jî biparêzî. Tu nikanî gundê xwe biparêzî, tu nikanî navçeya xwe jî biparêzî. Tu nikanî navçeya xwe biparêzî, tu nikanî hemû aliyên ku tu tê de Rojavayê Kurdistanê biparêzî. Ji ber wê yekê jî tu çiqas dengî çi wateyê wê tune. Ez ji ber wê yekê jî Ez lêborîna xwe dixwazim ku min berçîva we nedabê geleka. Ez lêborîna xwe dixwazim. Niha jî ez dîsa dibêjim em ê bi hev re bin. Car car ez bi we re ez ê derkevim. Ez ê munaqeşe bikim. Ez spasî we dikim, çavê we maç dikim. Ji bo we silav û rêz. Ji bo parizvanên li Efrînê, YPG, YPJ, çi Ceyşê Siwar, Cebhet Lekrad, gişt Hêza Sûriya Demokratîk silav û rêz çavê wan maç dikim. Ji bo malbata şehîda a 22 şehîdên vê dawiyê û şehîdên berê jî rêzê xwe ez ji wan re ditewînim. Ez serê xwe ditewînim, ez rêzê xwe pêşkêş dikim. Ez em dîndarê gelê xwe ne. Berxwedana Efrînê silav dikim. Em dêndarê berxwedana Efrînê ne. Ji ber wê yekê jî Efrîn hemû tiştê me ye. Ez bi hêvî me em bikaribin em xwedî li Efrînê derkevin. Spas ji we re. Hûn bimînin di xêr û xweşiyê de. Silav û rêz. Hûn her hebin.